Ew baran bû dibarî yan jî ew rondikê Newroz dihît, baran û rondikên eşqê, gula dê geş kin. Berdelî we dara merxe diçere karûm berxe Ez rondika çavê we me. Peyv û awaz perdên dila û govenda kurdîniyê dişarînin. Birîna Avê, nîtirîn albûma 2012 ya hunermend Hesen Şerîf, Dengê Çiyayî, Nûkel Bazarî. Sebaret albûma nû ya hunermend Hesen Şerîf ku li Newrozê hatiye belavkirin, piştî belavbûna berhemê hunermend Hesen Şerîfî ji layê kompanya Vîn Production ve çend rojekan bo me diyar bû ku du CD ji albûma wî yanî derketin ne stranê wî yê berhemênî hatine çapkirin li ser CD'yê wî anku hindek trakê albûma wî yanî çend stranekên ayînî hatine çapkirin. Ev jî zivrêtin bo kompanya CD bo me çap kirîn ku piştî bo me derketî ku ev CD'ye du CD ji wan a. Hindek trakê wê hindek stranên dîn e anku hindek stranên ayînî hatine çapkirin ser CD'yê. Eger bijim em jî bi erkê xwe rabûyîn me peywendî bi wê kompanyayê kir eva bo me berhemê me çap diketin. Piştî em digel axiftîn wana bo me diyar kir ku bi xeletî ve ev herdu CD'ye hindek trakên dî hatine çapkirin ser berhemê hunermend Hesen Şerîfî û bo me diyar kir ku ji hemî berhemê wî çi dibîtin 5 yan 10 CD ez bar nakim dîf axiftina wan e ku gotî eger ev xeletiye hat bite rêdan û lêborîn jî ji me xwastî lêborîn jî ji me xwastiye û daye diyarkirin ku amade ne û berhevin bo her tiştekî meselen me em heta nûke jî nizanîn ka ev e çend albûm hosa derketîne bes ez bar nakim dîf axiftina wan e ku gelek bin xwe berhev kiriye ku elesas heger hat û gelek berhev bin hazir in eger em yasayeka qanûnî li ser wan tomar bikin û heqê xwe jê wergirîn. Divê te rosa diyar kem jî bo xelkekî ku berhemê hunermend Hesen Şerîfî nû ket destê min daye û bo zanîna wan jî ku ev berheme yê durist e logoyê kompanya me li ser e û her wisa wênên hunermend Hesen Şerîfî li ser e û ez hez dikim her kesekî meselen tiştekî hosa bibînit ji vê albûmê demildest bigehîn te me li vîn kompanya Vîn Production da em jî pê rabonên xwe wergirîn û her wisa min divê diyar kem jî bo bînerê Kenalê Vîn û her wisa bo hemî guhdarê hunermend Hesen Şerîfî ku ev ev şaşiyê hatiye rêdan şilayê kompanya Vîn Production ve nebûye. Pitir dizivrîtin bo wê kompanyayê ev kompanya çapa albûma hunermend Hesen Şerîfî kiriye. Çku kompanyayeka geleka heke dibêjin ya mezin e û gelek berhem tile pê dane. Çê bi şaşî şilayê wan ve heker xwe layê me xwe venîne û me jî pê rabonên xwe yên yasayî hene heker hat û jimara albûma hunermend Hesen Şerîfî ku gelek trakê wê derkevin CD'yê meselen yê xelet hindek stranê dî hat bine çapkirin ser em dê pê rabonên xwe dijî wê kompanyê wergirîn û ne bes berhemê hunermend Hesen Şerîfî hemî berhemê me yê ev sala eger bijin yê tinî. Her wisa min divêt diyar kem ji bi navê kompanya Vîn Production daxwaza lêborînê ji hemî guhdarên strana Kurdî dikin û taybetî hunermend Hesen Şerîf ku ev şaşiye rê daye. Hêvîdarim em bişên ku şaşiyên hosa ticarên dî dubare nebineve û pitir eger bêjin ya ji me bihêt tefsîriyê nekein derbarey hemî berhemê hunerî de. Çiye û rondikêd min Newroz dihêt, baran û rondikên eşqê, kula dê geş kin. Ber derî we dara merxe lê diçere kar û berxe. Ez rondika çavê we me. Peyv û awaz perdên dila û govenda kurdîniyê dişarînin. Birîna Avê, nîtirîn albûma 2012 ya hunermend Hesen Şerîf, Dengê Çiyayî, Nûkel Bazarî. Dengê dewşan û.